Em ê niha jî behsa êrîşa li dijî Dêra Mar Ilyas ya li Şamê bikin. Niha gelek dipirsin kê ev êrîş pêk aniye, kî li dû wê heye. Herî dawî komek bi navê Seraya Ensar Sunna ev êrîşa han li xwe girt, got min ev êrîşa han pêk aniye. Piştî wê Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan xwe gihandiye hindek rastiyan. Dibêje kesê ku êrîş pêk aniye endamê Ewlehiya Giştî ya girêdayî Hikûmeta Sûriyê a veguhêz e. Lewra dibêje ku hindek endamên evê ewlehiyê destê wan di vê komkujiyê û vê êrîşê de heye. Ji ber evê çendê Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan radigihîne ku kesê ê destî wî di vê teqînê de heye di nava birîndaran de rakiribûn nexweşxaneyê ji nasnameya Dêrezorê ye yanî bi eslê xwe lê bi rastiyê jî ew endamê Ewlekariya Giştî ya girêdayê Hikûmeta Sûriyê a veguhêze. Bûyera li Dêra Mar Ilyas ku bi kirasê DAIŞ'ê hat nixumandin di bin wê de agahiyên balkêş û ne wekî çîroka fermî derdikevin holê. Koma bi navê Seraya Ansar El Sunna ev êrîş li xwe girt û navê êrîşkar belav kir bi dû re Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê rastî eşkere kir. Li gor wê yek ji kesên ku destê wî di êrîşê de heye di nava birîndaran de rakirin nexweşxaneyê. Lê di heman wextê de ew kes endamê Wezareta Parastinê a Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê ye û bi eslê xwe ji Dêrazorê ye. Her wekî piştrast dike ku destê endamên ewlehiya giştî jî di plankirin û hêsankirina vê êrîşê de heye ku di encamê de nêzîkî sih kesî jiyana xwe ji dest da û 60 jî birîndar bûn. Hevdemî eşkerekirina van rastiyan, Wezareta Hundirîn a Hikûmeta Veguhêz ragihand ku wan li Şamê çar endamên girêdayî DAIŞ'ê girtine. Medyakarên nêzîkî Şamê jî sedema rûdana bûyera li Duêl'a dispêrin xemsariya rêbendan wekî şaştiyekê dibînin. Lê belê çavdêr dibînin ku teqîna di nava xiristiyanan de deriyekî nû li Sûriyê vedike. Navê wê gefa li dijî ol û baweriyan e. Nexasim ku heta vê kêliyê jî lêkolîn û lêgerîna li dû bûyerê bi rengekî qalis û lawaz e.